بەگلەر و میرێ تیران دڕێشینی تۆ لە دل بەگلەر و میرێ دل گازی و نالینە ji ber gezme û tîrê 30 sale di benda te de ez girtî û dîlim guh nadî gilî patîşeh û mîr û wezîrê carek tu li ber camê temaşe bik birhan belkî tu bi saya birûwan min bixî bîrê rojek ji serayê werzindanê me dîlan pirsek ji te xanim vedikî bendik û nîrê ferman bike carek ku li bergehê te rûnim da secde bibin kengî tu bê ey şah û jîrê seydayê cegerxwîn e ji derdê te dinalî daxwaz çi ye zanî me ji vê gazî û qîrê